Hunermenda şêwekar Nayla Hikmet hunermendeke Kurd ji bajarê Efrînê yê, niha li Denîmarkê dijî. Lê belê bi xwe re ji Efrînê, Helebê, Tirkiye hetanî Denîmark gelek çîrokên xemgîn û xweşiya jiyana xwe bi xwe re hilgirtî. Ew tiştana di karê wê de di berhemê wê de diyar dibe. Bi taybetî jî rewşa jina û di nav tabloyê xwe de dibêje ew tiştanê ku di serê wê de mayê, di dilê wê de mayê di tabloyê xwe derdixîne. Da ku neyên jibîrakirin ji ber ku ev şerê li Sûriye bûyî bandorek gelekî xerab li ser jiyana mirova kiriye. Niha jî Nayla mêvana bernameyê. Hunermenda şêwekar Nayla Hikmet gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Dest xweş, ez jî te spas dikim. Nayla ez dixwazim niha li tu li Denîmark dijî, tu ji xelkê Efrînê yî û tu li Tirkî mayî, tu niha jî li Denîmarkê bi cî bûyî, li wê de kar dike, te dest bi xwendina hunerê kiriye û niha jî di pêşengehê te bi hevdû re te vekirine piştî ku rewşa korona hinekî zelal bû, hinkî baştir bû. Ew her du pêşengeh yeka taybet e û yeka giştî di nav cihê xwendinê de ye. Hinekî ji min re em wilo dest pê bikin ser ew her du pêşengehê te li ser çî babetên wan, çawa te amade kiriye, em bêjin tabloyê ku tu beşdar bûyî çi ne? Xwedê yek ji wana ê sala exhibition heva dikanê bibê heva projeyê salê çarê bû ê master لأنه أنا كنت ماستر جامعة فبروجي من إنه solo exhibition ez kê çêkim me re dikî solo yanî û ê din jî hew jî tev telebê salê çarê û her dik bi hevdu re çêbî. Taban erê pir zehmet bî leno manê korona gelîrî gî hatibîn girtin me nizanîbî eslan em kê çêkin lê em kê çê nekin yanî fe tişkê ew bî zehmet bî yanî bes rind li çaliyê gi derve bîn û me her dik jî çêkirin yanî. Belê. Nayla tu di karê te de şêwaza ku tu kar dike şêwaza realîst e. Yanî tu dixwazi wan tiştanê ku li ber çava tu derbasî tabloya xwe dike. Ji destpêkê jî te wilo dest pê kirî. Yanî tu li ser ew em bêjin şêwaza akademiya realîst te dest pê kirî û heyanî ana jî tu berdewam dikî tevî ku tu dixwînî jî. Û bêtir babetên yanî hundirên tabloyê te tiştê jinan e. Kiras in, solê jinan e, em bêjin tiştê ku bi ji nav girêdayî ye. Ew babet çawa çêbûye, tu çima dixwazî wan tiştana di berhemê xwe de diyar bike? Erê stîla tabloyê min ew stîla hunerê min realîst e. Ez yanî ez ji wê stîlê hez dikim. Kêfê min pir jê re tê. Bes Vê tiştê gelo ez kirasa çê dikim ya jî em divên kinc bi Efrînî cema cil. Heval ji ber piştî ez hatim Denmark bi sereha vê tişto dest pê kir. Piştî şerê Sûriyê û penoberî û em giştik hatin vir û em giş hev diqetîn. Tiştî me jî giştik li wir ma. Tiştî me wekî tu divê bî witness bî şahid yanî li ser vê haletê de em dieyşîn yanî ser tecrûbê me li ser êşekî her kesekî yanî. Ji bo wê tiştî min got ez kê mufredê cilo ew kinco ez kê têxim tabloyê xwe لأنه علاقة ما يعني بكنجو re بشكل مباشر هي أضيف على ذلك أنه يعني جلê me û kincê me tiştî em ixtiyar dikin Seqafê me انعكاس dike. Belê. Wê tiştê min ixtiyar kir taban ne eno tenê kiros û di tablo de ye. Taban wextî ez wê tiştî resim dikim ez pirsikê jî dihêlim yanî eno bikûn mufredek bi tenê unsurek tenê di tablo de. Hew jî li ser meseleyê Valahî li ser meselê ferax, li ser meselê uzlê boy em bi derê dayîşin ne bes ino tiştî li Sûriyê bûye. Ji bo tiştî bi sereha min min mufredê cilo û kinco yanî wekî tu dibê esarê me ne yanî beqaya yanî. Belê. Ji bo tiştî min min ixtiyar kir. Bes wekî te gotiye no ê pir ê pîrekan e. Heva xwedê tu zanê piştî şerê Sûriyê yanî fezai'ê me dîn û întîhakatê ê bi heqê pîreka bîne. Taban xelkê gişt ku êşek dî bes întîhakatê bi heqê pîreka bîne yanî pir em êşandin û bi taybet piştî Efrîn hat dagirkirin hîn em êşîn yanî. Ve tişta wekî sîmbolek bî li ser yanî odayê pîrekê çiqas hat yani çiqas êşa طبعا هن بالنهاية من قلت انه هبنا ضحايا الحرب هنا يعني victim from my homeland. ضحايا او قربانية اي ve şerê şerê belê. Nayla ez dixwazim pirsekê bikim li vê de ji bo ew şêwaza realîst ya ku tu kar dike ew şêwaza han niha bêjin modern derketiye em gelek hunermendê xwe dibînin wextê ku karê xwe berhemê xwe çêdikin bi şêwazê nûjen çêdikin modern yan postmodernîzm wek nav lê dibe tiştên ku nêzîkî aliyê rojava be yan tecrûba rojava be ê te tu hîn klasîk yanî klasîka hunerê tu bi kar tîne. Xelkên wê de mamostayê te, hevalê te, kesên li Denîmark çawa wî çavî li karê te dinarin? Rast e, tu zanî teweccuhê kulliyê min asla navê kulliyê min Für Art Akademie Contemporary Art yani teweccuhê gende Contemporary ye فن المعاصر طبعا wana jî wextê ez ez qebîl bîme ji wan re jî tiştekî xerîb bî ji طلابها re ji profesora re bes pir kêfxweş bîn jî بنفس الوقت لأنه gotin انه tu bi rengekî pir akademî tu fêr bûyî û tu dişuxulê û li cem me vê tiştana ku pir hindik bûye yani طبعا zanîna ku li Ewropa توجهê pir derê conceptual art, conceptual performance, installation, video art tiştî hinekî. Ê min ew bî wekî tu dibê tiştekî klasîk erê min li kuliyê jî wê tişta pir bîst bes vê tişta pir îcabî bî yanî pir pir bi îcabî li nirîn heta rektorê me mesela emîd profesor biştika got em dixwazin tu hinekî berdewam bikî لانه vê tiştana ku cem me hindik e فem bi hacetî vê tiştî ne yanî bes tiştek din jî heye yanî انه ez ne hyperrealism طبعا dişuxilim بس بشكل عام نكو وەکî dibê huner vedigere fîgur yanî fe ne tiştekî zêde dûrê yanî. Belê. Belê Nayla ez dixwazim wek jineke Kurd di nav di nav hunerê de hunera şêwekarî bi xwe karekî zehmet e. Yanî ji bo Kurda komelgeha Kurda karekî ne asan e, hunermend tê de kêm in yanî ê ku karê hunerê dikin û ji ya ku em bînin Jimara jina, jinên hunermend gelekî kêm di nav Kurda de hene lê belê kêm in û zor û zehmetiya jî dibînin heya ku karibin karê xwe bikin. Yek ji wan keçayî ku ji bajarê Helebê te dest pê kirî dema ku tu biçûk bû tu kesek şehreza bû di di şêwekariyê de, di hunera şêwekariyê de û te berdewam kir heta roja îro. Tecrûba te çawa bû wekû keçeke Kurd di nav malbata Kurd de û derbasî nav hunerê bibe? Çiqasî zor û zehmetî hebûn, alîkarî hebû, xweşiya wê, nexweşiya wê çawa bû? Bi Xwedê yanî zehmetiyê wê erê hebî li Sûriyê wextê ez hîn zû de min dest pê kir. Zehmetiyê xwe hebî bes hîn ji çîkû de wextê hîn ez zarok bûm yanî bavê min û dêkî min pir piştgirî girtiye min girtin yanî pir ez deam kirim wekî dibên pir ez teşcîh kirim. Hîn ji emrî min heft salî de bû hetanî wekî divê ez gihîştim cama yanî pir piştgirtiyê min kirin. Vê tişta pir ez deam kirim bes wekî din jî erê di wesat de û di mujtema de hinkî tiştekî zehmet bû yanî di kulturê me de hîn vê tişta heye eno eno keçik e û eno ê û faydê vê çi ye û yanî tu zanî nezirê xelkê li cem e hîn wekî divê فتشتك زحمتي خو هابي نعنو تنبي تشتك دن زحمت بي بخدي مثلا وقتي ما معرضك تشي ذكر ام تم بترس بي بخدي يعني في بيري من جاركي ما معرضك تشي كر حلب هوجي معرضك فردي بي لنقابة بي تبيري من شغي مثلا امن هو يعني بر غريب بيجمرو يعني بر برسكران وباشي قوتن انه تشتن علاقي خو بكردارو تشي كري وزمانو تشتك مباشر تنبي يعني بس يعني بمرة مثلا شغي قوتن انه تنو ماشي تجرب نعرض كي الا باذني ما يعني فهو تشتك او بي يعني جمرو تزوني شو و دنوف يعني قاعد كيف مش مثلا بتشو مع عفرين يمكن عفرين يتشيكرو مثلا وجوي هو جونا مهيأ بي يعني وكي تدبي انه. Zayîf xwedê vê tişto yanî. Bes yanî wekî divê min israr kirin ez temam bikim û inşallah em kanibin tiştekî bikin. Gelekî xweş e. Nayla te behsa yanî emin kir te got ku li Sûriye xeter hebû yanî yekî Kurd ku bi navê Kurdatiyê yanî belkî diket bin çava diya dihat girtin û ja tew ku çalak baye kar dikir heger huner baye heger nivîsandin baye û tu tecrûba xwe jî dibêjî yanî ku ê emin hatine ber deriyê te yê ewlehiyê. Em bêjin di nav hunerê de yanî karê hunerî ji bo pirsgirêka Kurda, Kurd pirsgirêkek wan ê mezin heye, gelek aliyên veşartî di jiyana wan de heye, ê metirsiyê heye. Di hunerê de yek kare vî tişta bike û tu jî wek hunermendekê yanî kare di nav karê xwe de, berhema xwe de çîroka Kurda, êşa Kurda bide ber çavan ya ji hevdu cuda yê huner li alîkî em bêjin jiyana din li alîkî. Na, ne cuda ye. Yanî şêwekar li dawiyê însan e, mirov e. Her mirovek tecrûbek xwe heye û wextê ji tecrûbekê ew ji ezmûnekê tê êşandin bê tişto tesîr li gendî dike. Kesê wekî dibê ne şêwekar bê, dewatê xwe tune bin tabîr kê. Mumkîn e bes di xwe de di hundirî xwe de bêlê biqeherê wekî dibê Yek muzîkvan bê yanî dirêkê muzîkê xwe derdikeve illa terîqokê wê êşo derdikeve ki tabîr kê nivîskar bê nefs şî taban bi nihayê em nadibên ino hedefê wekî dibe ermancê şêwekar ino bes li ser qediyokê bişoxilê no ne hanokiye bes bi nihayê ez mirov im wextê ez di tecrîbok zehmet û çetin ez tê de derbas dibim û ez pê dêşim Taban bi şeklekî otomatîk hevokê yekê di tevno de derkeve yanî. No ne cidî ye. Belê. Niha li li Ewropa em dizanin yanî ev şerê Sûriye gelek xelkê me yê Kurdê me yê Sûrî û Sûrî bi giştî jî derketin li Ewropa bi cî bûne û ji nav wana jî hinek hunermendê me derketine. Hunermendê çalak bûn berê li Sûriye. Em bêjin tu û hevjînê te hevjînê te jî Rêzan ew jî hunermend e û her du jî we huner xwendî. Em bêjim li wê de Tevgera hunerî çawa ye li Ewropa? Niha tirs tune ye, niha hûn li welatekî serbest in, azad in, rê li pêşa vekirî. Çalakiyê we çawa ye di nav xeleka Kurda, di hunermendê Kurda pêwendî dibin, çalakî baştir bûne yan bi serê xwe her kesek karê xwe dike bê ku em bêjin pêwendî di nav hevdu de hebin? Bi xwedê pêwendî pir tune ye, yanî lilesef Ez nizanim xêr e elmen ino yanî miletê me xelkê me pir ji ji hunerê hez dike. Ez ser dikim pir xelk yanî dişixulê ku bes bi hevdu re kes pir kar nake yanî ez nizanim xêr e bi sereha û belkî kêmosî bibe jî ez nizanim lano ez xelkê pir nas nakim bi sereha yanî kontaktê me jî hindik e yanî belkî heva sebeb e ez nizanim. Yanî heta vê meşrûeyê min, vê projeyê min ê taliyê wê min çêkirî li ser isolation heva tiştek ji wê bûye li fikra ne bes isolation ne bes ê yanî ê miletê me ê me yanî em jî vê isolê yanî isolationê diayîşin yanî hel ezlê hey vê ezlê em jî diayîşin yanî cizek ji wê ye no tawan pir tune ye bi seraha. Belê. Belê di karê te niha tu nav xwendinê de tu karê xwe berdewam dike di xwendinê de. Bêjin projeyên taybet wek yanî tu diyar dibe ku projeyê te hene yanî tu dixwazî proja pêşkêş bike ji bo di nav xwendinê de ji bo hunera te çi tiştek heye tu li ser amade dike tu kar dike ku tu pêşkêş bike him di nav hunermendê Denîmarkî de him li ser asta em bêjin Ewropa de yan jî ji bo Kurda. Bi Xwedê erê rast dibe şûrê te gotî leanno yanî gerek mera wextê merekê xwe teqdîm ke ez ser projeyekê dişoxilim projeyê min giştik eleqê xwe bi hatinê min û Ewropa û û meselê penoberiyê û şerê li Sûriyê çêbûye heta nokna yanî vê êşek û êşekek pir mezin e yanî em nikarin tecawuz bikin em nikarin zû ji bîr bikin ji me naqetê. û û bi taybet meseleya Efrîn nevî ji mêj hatî dagirtkirin. Ez nikarim di vê zerfî de ez herim yanî tabloyekî edî ez resim bikim bes still life ya jî ez no ekîd eleqê xwe bi kundê min bi projeyê re heye. Projeyê min giştik eleqê xwe bi vê yanî bi bi vê tiştî vê tecrûbeyê em meyşîne piştî herbê û û tiştek din jî heye piştî em hatin Ewropa taban. Tiştek din jî min dî ino bi sebeb wekî divê siyaset, polîtî, medya mujtemeyê me wekî penaber em hatine Ewropa û mujtemeyê Ewropî ji hevdu cuda ne. Yanî tewasul pir ji hevdu bi hevdu re tune ye. Pir cara wê manê jî ti sedekê dengê radîkal pir bilind dibin. Milet tê girtin li ser xwe, xelk naxwaze orta hevdu nas dike. Fe ez dixwazim li ser vê tiştî jî tamam bişuxilim leano li taliyê karî şêweker no muşkilê muşkileyê wekî divê muşkilê gihayê se bide xuyakirin. Ez nikarim hekim taban bes gerek em xuyakirin bidin. Belê. Bo bo kêşeya Sûrî ev şerê Sûrî çêbû niha berdewam e yanî ew rewşa Sûriye penaberên wê xerabiya gol Sûrî çêbûye. Tecrübe hene di nav hunerê de lê biçûçik in em bêjin tecrübeyê fedyokî ne ez wilo bêjim. Bes di gor tecrüba te ew huner di riya hunerê de kulturê de ew çîroka em bêjin Sûrî bi giştî ew şerê Sûrî ye û a Kurda jî di nav de diyar dibe yanî dikare peyamekê bişîne ji nameyekê bişîne ji kesê biyanî re nas bikin di riya van berhemê we de hunera we de çi li Sûrî çêbûye çi çêdibe çi pêwîstî ji bo Sûrî yan lê dinerin wekû beşekî ji hunerê. Na taban tesîrê xwe heye û wextê tabloyekî wilo dibînin wextê tekst dixwînin mubaşereten pirs dikin hev keso kî heva ji ku derê hatiye. Taban vê tişto pir bandorê xwe pir e tesîrê xwe pir e leano xelk hêdî hêdî xelkê li vi derê Ewropî yanî bîtir fêm dikin bîtir yanî dibê tê naskirin yanî. Berê ji wan re meselen penober giştik yek bûn meselen em û Somalî û Esyûbî û Efrîqî em ji wan re giştik em yek in. Bes nokna taban no yanî wextê me re tiştekî hana kî teqdîm dike nirînê wan jî tê gewrandin û mesela bîtir yanî ji berê pirtir nas dikin yanî. Pirsek taybet ez ê bikim ji bo te û hevjînê te Rêzan hûn her du hunermend in, hunermendê şêwekar bi hevdor dijîn. Em kêm kêm cara wilo dibînin ku du kesê hunermend jiyanekê bi hevdor dikin û karê xwe dikin. Ji bo te çawa ye yanî ku du kesê hunermend jiyanekê bi hevdor parve dikin û li kar jî dikin bi hevdor û proje jî amade dikin? Xwedê tiştî jê baştir tune ye. Ez û Rêzan xwe em pir yanî di meseleyê kar û şixul de meseleyê şêwekarî û huner em wekî dibê yanî em pir fêdê ji hev dibînin yanî. Em reyê hev de pir distînin em yanî Xwedê yanî nizanim kî bêm çi bes yanî pir tiştekî baş e pir harê dike yanî. Belê. Ti ti kar û hevdûr kirî pêşengehên bi hevdûr yan ji bo rojên tê? Ti plan heye ku hûn bi hevdûr pêşengehekê yan jî kara bikin? Me pêşengehek bi hevdûr çêkir salê 2016 li derê li bajarê me li Mîdlfeld. Ji berî ez li kuliyê qebûl bibim me bi hevdûr çêkir û meredik pir xweş bî û xelkê xweş bî û em jî pir kêfxweş bîn yanî. Belê gelek spas hunermenda şêwekar Nayla ser vê derfetê ku tu hinek ji karê xwe jiyana xwe bi me re parve kir serkeftî bi her şad be. Ez spas xweş ez spas dikim ji bo vê derfetê.